Bertek nîşan bidin. Wele ê min. Ji dengê xwe nake la. Mala 11 de ne. Aynı. Wala vê tiştî ez qinamiş dikim. Way 40 sal e emrê min min tiştiya wekî ilk defa nava li cê da dibînim vê karê qirêj û vê karê qirêj jî li ku hebe dewlet pişta wî ye. Em vê tiştî kesîlik lê naxwazin. Ege uştiricî tine vana dawiya wî da zî fuhuş nedatan. Fuhuş heye sifet tiştkê dinê zî tê. Yanî em zî dixwazî em qîzê xwe jinê xwe özgür belidî bigerin. Hema em nikariyen. Dê qîza min îro oxlê da bûye jiyan en wêr me dî bêm devî deriyê oxlê ez güvenmişê qîza xwe dibim hema ortam tine ye. Tehlike ye pir tehlike ye çimkî tiştêke me nedîtî em way dibînî. Yanî ez vê tiştî pir qinamîş dikim. Ez dixwazim kî temamî vê gelê rabû vê qirêjê derxa ortê û înfaz bike nav xwe. Kesîlik le naxwazî em. Tiştêke ewa tune bûn yanî me şewat dî, me feqîrî dî, gundê me hatin şewitandin em pê keran çûn gundê xwe dihatan rê da. Yanî em jin çûn dihatan kesîlik le yek nikaribûn tiştêke ewa bike. Yanî tune bûn a me îro sê roj e bihîstî. Yanî em awa ji xwe re şoq banî. Tiştê qirêj nav me derkevî kesîlik ve vê pilotîqê zî parmaxa dewletê ez dibêjim tê de heye vê pilotîqê ser gelê Kurd ew diparêzin hemî ew nav xwe de dikin heta ne çimkî tiştekî ewa tune bûye. Armanca wî ew e ke em pêş de neçî azad nebî tim bin destê wan de bî em zî dixwazî kî em dest bidî hev. Em vê tiştê qirêj nava xwe derxî em azad bîn. Mangawaziyê min jin hemî dayik in, qîzê hemiyan hene, bûkê hemiyan hene vê qirêjê ser jinan tê kirinê bila jin qebûl nekin. Çawa însan andirê malbata xwe de zarokê xwe qîzê xwe sehîb derdikeve derkeve çewra xwe zî li wan sehîb derkeve. Em naxwazî tiştê we naxwazî li cê tiştê we gere naxwazî ew bide vê tiştê kesinlikle qebûl nakî. Li cê me tiştê we înan nakim bixwazê zî. Eger rastî se zî pir yanlış kî yanî yanlış însanek din ê êlî cî kesî nabe awakî. Ji me em destdar dî destê ev kî em yek nikare bi me bikeve. Em ama ew nebû se hiç nabe yanî. Yanî jin zî mêr zî tevek emî bin yek û vê tiştêk nexwazin. Çetî wî em qarşî ne bila der nexin em emî jin rabî piyanê. Em jin jiyan azadî ye ama ko ye tine yekî tiştê di nava me de yekîtî tine tiştek tine yekî. Dewlete başxa kî ye? Ew e başxa kî ye? Mît in, ajan in. Zî ê tabî ew zî ji xwe dixwazin kurmancî nîye. Kurmancî tiştê ewa ji me re dikin. Zaten ew zî dixwazin tiştê ewa. Bila rabin piyanê yûriş bikin, bila protesto bikin, bila bêjin vê tiştî em naxwazî, naxwazî, naxwazî em. Heye bila bin yekîtî, yekîtî bibin. Başka çare tune ye. Yekîtî ye başka tiştî tune ye. Wala em viya qebûl nakî. Ev ya tişkî giran e, ev ya tişkî pîs e. Ama xelqa me li cê wan nebû. Nav û dengê li cê pir bû. Miletê vê pîslixiyê vê ewkê navê li cê xira dikin. Ama ev ya vana miletê dewletê dikin bence. Ji bo ne ku xwe dûr bidin êndî ev ya miletê didin jibîrkirinê. Mesela wan ew e. Îca vî pîslixiyê wa êndî ewk dikin. La jin rabin, viya qebûl nekin, la yêriş kin. Bila dinê ewk bikin, dinê rakin ha. Ev ya tişkî pir giran e, ev ya pir tişkî pîs e. Yani ev ya li cê heq nekiriye vî awayî. Zaten navê ew kê di Licê de derketî. Kema ev ya çi bû anîn serê Licê. Derê hemî derî vekiriye. Gere zû biçana derî bixistana. Biçana ber başqan ev ya awa tê serê me. Bila netirsin, bila netirsin xelqa wan dû wan e. Bila rabin indî. Bila şiyar bin. Na na evê ku bayê ana way xelqan û ku hatiye serê wan jî dîsa wê milet alîkariya wan bike. Ê milet gere rabe tev şiyar bibendî. Ev ya tişkî pîs e ya. Ya min neçû. Yanî vê îşî îşekî baş neyê. Gava tiştê ewa hebûn bila Yanî aîlê û yarmîşfiran yan zî batana yekê nas rabigotana bila hemî rabana ser piyanê li pişta wan derketana. Yanî Licê navekî pir bi nav û deng bûn. Yanî ana vana ewa dikin Licê diherimînin yanî. Licê pir bi nav û deng bûn mesela. Wî nizanim ema ema bû du sê roj em viya pê hesiyan hema pir xwîna canê min ziwa bû ji min re. Îro mesela ew in siba ez im, gedê min e, cîranê min e yanî îlla aîle ye ema em vê tiştî qebûl nakin. Em vê tiştê qebûl nakin. Bila em ê rabin ser piyanê, bila vê çözümê, vê dawê çözümayî bibînin. Bila yanî ji xwe baş bin, tiştê wan nekin, bila navê Licê xirab nekin. Yanî doxma me, bîma me di Licê de bû. Me tiştê wan nedîye wan me îsal dî yanî. Ev ya zî ema bû çend roje wa em pê hesiyayî. Heta min got çwan Licê de tiştê wa heye îşte yanî bawer min nekire. Paşê înternetan de, televîzyonan de me zî dî bijê Licê de fuhuş war. Ben qebûl etmiyorum mesela bûnî. Fuhuşê mesela kî wan anî ewa kî rê bila nekirana gava zor la wan ew zî bikirana tehdî bikirana bila aîla xwe re bigotina qey dê aîlê wan nekuştana. Bila bêje zor la vê îşî bi me dikin em çawa kî hûn zî rabin piyanê mesela alîkariya me bikin me ji vê îşî xilas bikin. Got jin jin e çi şêr e çi mêr e yanî bila jin ewka xwe nîşan bida qeweta xwe nîşan bida bila ew dest bi werîs bigire û heqê xwe derkevê. Îro yek ewa bînê serê min ez ê li nava serê xwe wî bikujim. Ez çawan dê li me wekî yanî bi min re îhanet bika tişt bika tewir bika. Ben bir kadın olarak ben istemiyorum. Hiçbir kadın da istemez. Ben de istemiyorum. Burada da hala hiç istemem. Erkek aya ya herkes ayağa kalksın. Buna bir e, dur desinler. Hiçbir yerde de olmasını istemiyorum ben. Kadınlar kendine sahip çıksınlar. E, kendine savunsun, kendi savunsunlar, kendi ezdirmesinler, kendine sahip çıksınlar. Em xwe xwe ser bidî em qebûl nakî. Hayır va tiştana qebûl nabin û em nakî jî. Jin bila yek in jin bila mala xwe sahîb derkevî li mêrê xwe derkevî li xwe derkevî û der û cîranê xwe em derkevî. Em çi dixwazî qizan va tiştana dixwazî.